Cejna azadiyê, cejna Newroz ji bo hemû gelê me û hemû gelê alemê pîroz be. Şenga biharî, Xemla adarî, şenga biharî, xemla adarî, xweş xelatî bi xêr hatî Newroza alî. Xweş xelatî bi xêr hatî Newroza alî. Newroza alî, Newroza alî. Di serî de em xêrhatina her kesekî ku li vê derê hazir bûyîn dikin. Îro em bêjin me dest bi çalakiyên Newrozê kiriye weka Yekîtiya Ciwanên Êzidî. Hem yanî em bêjin ji derve jî de milet tevlî evan çalakiya bûye ji bo Newrozê. Di serî de em Newrozê li hemû hevalên şehîd pîroz dikin, li hemû gelê Êzidî, gelê Kurdistanê pîroz dikin. Em vê Newrozê li Rêber Apo pîroz dikin. Yanî em bêjin bi rastî jî beriya niha Newroz bi şiklekî wisa resmî nehate pîrozkirin li Şingalê de. Lê em bêjin îro yanî di van salên derbasî de piştî 2014 îdirê me yanî em bêjin me fikrê Rêbertî nas kirî, me fikrê Serok Apo nas kirî. Bêtir me maneya Newrozê me nas kir, bêtir me wateya Newrozê me nas kir û em bi çi rengî Newrozê pîroz bikin. Yanî me fêm kir ku Newroz ne tenê wek agirek tê dadan yan agirek tê helkirin tenê ji bo saetek di saeta. Îdirê me fêm kir Newroz ji bo yanî ew roj rojekî berxwedan e, rojekî mirovatî ye, rojekî ku berxwedana însanetiyê dide nîşandan. Yanî em bêjin hoş Şingal de Newroz bi şeklekî resmî tê pîrozkirin li nêv civaka me yê Êzidî de. Yanî em bêjin hemû keçên ciwan, hemû yanî em bêjin ciwanên Êzidî bi şeklekî resmî ev ê Newrozê bi dilekî germ, bi biryardariyekî germ ev ê Newrozê pîroz dikin û dibêjin ev Newroz ew ê bibe serkeftin. Newroza sala 2023 ew ê bibe serkeftina gelê Kurd û gelê Kurdistanê. Îdirê em ji gelê Kurdistanê re, gelê Êzidî re em yanî serkeftin dixwazin ji bo Newrozê. Em vê Newrozê li şexsê van hevalên me dawiyê de şehîd ketîn. Em li hemû şehîdên şoreşê, şehîdên fermanê pîroz dikin. Em di şexsên Mamzekî de li tevahî pêşengên civaka Êzidî de em pîroz dikin. Em dibêjin ev Newroz ew bibe Newroza serkeftinê, ew bibe sala serkeftinê. Ev ya yanî em niha li Borik de ne. Hemla me dest pê kirin him Borik de ne beriya Newrozê. Em dest bi çalakiyên Newrozê dikin beriya Newrozê ku li her gund em ê Newrozê bi şahiyên piçûk pîroz bikin. Ji ber ku şehadetên mezin li Şingal de çêbûn hem pêşengên civaka Êzidî, sê pêşengên civaka Êzidî hatine hedefgirtin ji aliyên dewleta Tirk ve hem hevkarên dewleta Tirk ve em bêjin yanî beriya wê jî ji xwe erdhej çêbû, ji ber van erdhejê çêbûyî şehadetên ku çêbûn kesên me ku canê xwe li erdhejê ji dest dayîn. Ji ber wê em nikarin bi şiklekî resmî em wisa şahî bine daxistin. Lê me şahiyekî wisa biçûk li vê derê em bidin daxistin ji ber yanî Newrozê wisa em pîroz bikin û 21 Adarê jî wê meş hebe. Em bangewazî li tevayî miletê xwe dikin îtirê bên ji bo sala serkeftinê tev li vê meşa Newrozê bibin. Em vê Newrozê dubare em li Rêbertî pîroz dikin û li hemû dayikên şehîda pîroz dikin. Em li tevayî jinên berxwedêr pîroz dikin. Em tevayî ciwanên berxwedan pîroz dikin û em dibêjin bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Êzidxan. Pîrozî bihadozî benga welatî Şêrîn makî tev ronakî roja hilatî Şêrîn makî tev ronakî roja hilatî Newrozarî, Newrozarî. Cejna medyayî harîkawayî Cejna medyayî harîkawayî Hil bû xweş bû agir geş bû alam dadayî Hil bû xweş bû agir geş bû.